Em li waqeyê Sûrî meyzê ne heta niha opozîsyonê ti îtîraf bi hiqûqê Kurdî nekiye feqet bi hiqûqê seqafî û hiqûqê luxewî yanî ke eqelî li Kurda di meyzê ne ne ke şerb ser erdê xwe yê dîrokî û ji xwe nîzam heta niha ti qenewatê diplomasî nebêna Encûmena Niştîmanî Kurdî û rejîmê de heta li an niha nînin ev mewdûeke başqe ye tiştek niha haliye nebêna wa de nînin lê em dîsa alîgî tir jî meyzênin krîza Sûrî ne krîzekî nebêna opozîsyonê û rejîmê de çî maye ev krîza hebûye krîzekî navdewletî xaseten nav wa hêzê mezin yê dewleta wek Emrîka û Rûsya de. Û ev fetreke xweş e belkî em niha dibînin Encûmena Niştîmanî Kurdî warekî diplomasî de kar dike, bi gelek diplomasiya re rûniştiye, bi gelek wezarayê xaricîya re rûniştiye, elmuhim gelek dewleta re rûniştiye. Heta niha jî dibînin ev dewletê, ev ê hêzê mezin wek Emrîka û Rûsya heta niha jî li Kurda dimeyzênin ke eqelî ji ber xatirê ew destûra destûra Rûsî ew misweda destûra Rûsî ya hate erdkirin. Heta الان ضمن wê de hiqûqê seqafî û hiqûqê lûxewî ji Kurda hatine yanî delîl nezra nêrîna wan ji wan re ke ke Kurd eqelîl dimeyzênin û eqelî ne wek şebekî ser erdê xwe yê dîrokî ye. Hiqûqê şuûba ne wek hiqûqê eqeliyatan e. Hiqûqê şuûba fereden ehdeyn dewleyên li hiqûq el medeniyye we siyasiyye de hatiye hefizandin, Mîsaq el Umem el Mutehîde de hatiye hefizandin. Hiqûqê eqliyata îlan îlan îlanek halê xwe hatiye muteleqe di wekû dibêjin eqliyata û hiqûqê eqliyata vanê.